Demekê zor e Herêma Kurdistanê kevtiye ber qeyranên dijwar û bi taybet qeyrana darayî û kêmkirina bi rêja 21 sedê ya mûçeyê mûçexoran. Ev çende jî bûye sedem sistî û xaviyeka dûtir bikevîte di rewşa jiyana xelkî de. Hevpeymaniya Kurdistan bo Encûmenên Nûnerên Iraqê di navbera Yeketiya Niştimaniya Kurdistanê û Bizava Goran hate pêkînan. Bi çavê aborî û abornas dibêjin pêkînana wê hevpeymaniyê dê muştomura aborî kêmtir lê hêt û rewşa aborî dê baştir bît. بۆ بەرژەوەندی گشتی کار نەکات دێت خەلکێک عقوبە دەتن. بەلێ هەلبەت من ئاماژە پێدال ناف خۆی هەرێما کوردستانی چەند هەمە جۆری هەبیتن چەند ململانە سیاسی هەبیت شتێکی زۆر نۆرمالە بەس چارچۆڤە هەرێمێ تو دەرکەوی یا بیتن ڤێت نەڤێتن ڤێت هاوپەیمانیەک هەبیتن ڤێت پێکڤە گرێدانێک هەبیتن ڤێت چونکی بەرژەوەندیت هەڤپشک وان گەیننە ئێک ژبەرندێ هەر پارتێک هەر لایەنێک ژبن چەترێ هەڤپەیمانیە دەرکەویتن ژبر چەترێ ئێک ڕێزی و ئێک گوتاریا ملەتی کورد و بەرژەوەندی گشتی دەرکەویتن ڕەنگە دە زەرەری خۆ کەتن زەرەری ملەتی کوردی کەتن لەوە زۆر پێدڤیە قۆناغا پشتی هەلبژارتنا ژی هەڤپەیمانی بێنەکردن و بەری هەلبژارتنا ژی هەڤپەیمانی بێنەکردن بۆ یەکێک و سەنگی هەرێما کوردستانێ ئێ جاران چارچۆڤێ حکومەتا عێراقا فدرال بێتە جێبەجێکردن و دەستکەفتێن هەم yên پۆست و پلا هەم yên دارای و ئابووری بۆ خەلکی کوردستانی بزڤڕنەوە. بۆ me wekû Kurd çarçovê tehalif û hevpeymaniya Kurdistanê de ya ku Şirketî Niştîmanî Kurdistan û Tevgera Goran pêk hatiye niha û ez wê baweriyê de me dê hindek hêzê diyê siyasî jî tevlî vê hevpeymaniyê bin. Bi dîtina min çunke ji ber ku tehalifa Kurdistanê wekû hevpeymanî nîneratiya gelekê diket, miletekê diket, çi berjewendiyê diyê navçegerî û yê berteng nîne. Lewra bi dîtina min hêzbûna vê hevpeymaniyê li Bexda pitirkirina kursiyên civata nîneran Iraqê li xola dihatî de dêşên pitir rengvedan û karvedaneka îcabî hebît li ser biryar û yasayê ku li Perlemanê Iraqê û Parlamenta Iraqê derdikevin û her wisa wekû mîna karteka fişarê jî li ser hikûmetê dikarin li wêrê daxwazê ji hikûmetê bikin van daxwazên gelê Kurd cêbecê bikin. Her çende germoguriya bazarî bi aborî ve ya girêde û bi nêrîna pareguhor û welatiyan. Eger li Bexda Kurd êk dest bin, hîç hêzek neşêt kartekirinê li Kurdan biket. Hevpeymaniya Yeketiyê û Goran ew plandane li Bexda di berjewendiya jiyara xelkî de kar bikin. یش هەمی گرنگتر ئەوە مرۆڤ ئێکگرتی بیتن ملەتێکی ئێکگرتی بیتن وجە تو کیرێ بیت تو عێراقی بیان کوردستانی بی ئەگەر کوردستانی تو ئێکگرتی نەبیت ئەت ماڵە خودە توش دەرڤە ئێکگرتنەتە فایدە ناکەتن وێت تو ماڵە خودە ئێکگرتی بی. ما اگر وگاوی ایگرتن عمل کردستان دا نبیتن و ام بو مواطن خو نکین و مهاگش مواطن خو نبیت و هر یکیش مهاگش بریکا خو و حزب خو هبیتن. بێگومان دێ باش بیتن دێ بەرهەمێ باش پێهێتن نەبەس کەتیە گۆڕان بەلکە هەمی لایەنی سیاسی هەکەر بنە هەفپەیمان کوردستانێ هەما چه هێز و دنیای بیتن نەشێت کوردان. دیایکرد پەرلەمانی سباهی پەسەندکردنا بودجەیە دێ مفایجێ بینن حتا هەندە بریارێ بەرژەوەندیە خەلکیدا هەبیتن پتریا دەنگا دێ بۆ هەبیتن حتی هەمی کەرتەوە کەرتێ ساختەمەی بیت کەرتێ پەروەردە بیت کەرتێ باژێروانیە بیتن کەرتێ هەر کەرتێکی بیتن خزمەت خەلکیدا بیتن دێت بەرژەوەندیەوە دابیتن. بدیتنا من پێنگاوەکە گەلەکە باشە تایبەت بۆ یەکێتی نیشتمانی کوردستان ئەف پێنگاوە هاواتی و ئەف دەست پێشخەریە کردی هیوی خوازین پاشە ڕۆژێدا ئەف هەفپەیمانیە ببیتە پاڵدەرێک بۆ هەمی لایەنە دیتری سیاسی کۆ بگەهنە ئێک چونکە هەر هێزێک یانژی هەر ئەم بێژین لایەنێکی سیاسی بگەهتە ئێک بێگومان دەهێزەوەی پتر بیتن و پتر پشتەوانی بۆ هێتەکردن هەم شلۆی هەوڵاتی هەژی هەم شلۆی حکومەتی هەژی. لە دەست پێکا دامەزراندنا یەکێتییا نیشتیمانیا کوردستانê bi serokatiya heval Mam Celal berdam bizavkirîna hizba xelkî bîto. Di heman demdanûke jî yeketiya nû û piştî kongrê çarê heman rêbaza Mam Celal berdamiyê didenê. Rêkeftina yeketiyê û bizava Goran bi navê Hevpeymaniya Kurdistan. Dê karket bo xweşkirina jiyana xelkî ji rûyê aborî ve. Ji Dihokê bo Badînan hatî Samî. Li destpêka damezrandina Yeketiya Niştîman ya Kurdistanê bi serokatiya Heval Mam Celal berdewam bizavkirîne Hizba Xelkî bîto. Di heman dem de nûke jî Yeketiya nû yo piştî kongirê çarê heman rêbaza Mam Celal berdewamiyê didenê. Rêkeftina Yeketiyê û bizava Goran bi navê Hevpeymaniya Kurdistan dê kar ket bo xweşkirina jiyana xelkî ji rûyê aborî ve. Ji Dihokê bo Badînan, Hatî Samî.